وڵاتی باژارê Kobanî di metirsiya gefên Tirkî de dijîn. Piştî gefên Tirkiye li ser herêmên dibin kontrola PYD da û dirêjkirina Serokê Amerîka Donald Trump ji rewşa awirtera yek salan. Welatiyên bajarê Kobanî di nerehetî û metirsiyakan mezin de dijîn. Metirsiya welatiyê Kobanî ku dubare rodanên ku li bajarê Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spiyê li herêmê enca bidin. Bi taybet ku êdî baweriya Kurdan ne bi hêzên Rûsî û rejimê tê û ne jî bi hêzên Amerîkî tê. Welatiyên bajarê Kobanî dibêjin armanca Amerîka û Rûsyaya yekemîn parastina birên petrolê li deverê ne, ne parastina welatiyan e. Serbarkirin ku ji ber gefên Tirkiyê welatiyên bajarê Kobanî zeviyên xwe tanha neçandine û zarok bê dibistan mane. Berdevkê Seroketiya Tirkiye Ebrahim Kalan di 5 Cotmehê de ragihan dibe ku Enqera operasyoneka xwe leşkerî li ser xaka Sûrî li dijî teröristan berfere bike. Her wiha Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihan eger sozên ku ji wî re hatine dayîn neyêne bicîkirin, Tirkiye neçar e ku operasyonekê li dijî rêxistinê terörist encam bide. Piştre yekser Serokê Amerîkayê yasaya awarte bi derêja salekê dirêj kir. Têzanîn ku bajarê Kobanî di nava Rojavayê Kurdistanê cihekî xweyî bilind heye. Yek jê destpêk û dawya rêxistina Daişê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Kobanî bû. Dewemîn, Kobanî bi bajarê Yekhetiyê tê naskirin ku têda hêzên Kurdî bûne yek bi taybet dema êrişkirina teroristên Daişê li ser bajarê Kobanî. Pêşmerge herêmên Kurdistanê sê sînor birîn û derbasa navxaka Kobanî bûn ta ku berevaniyê di ber welatiyên Kobanê Rojavayê Kurdistanê de bikin.